والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أجمعين. Dersa me îro şerha Mînhacê Mehellî, Kitab Seydî ve Zebayihê Nêçîr û Heywan şerjê kir. Belê, parîkî ew pê va here ji bona wextê me bigihîje ber zona. Belê. Zebayih dibê cem'u zebîhetîn, zebayih. Zekatul heyewanil me'kulî, şerjêkirina heywanê ku el me'kulî goştê tê xwarinê, el berrî ê ku heywanê berrê ye, ê bejê ye, ne ê avê. Çimkî ê avê îcabî şerjêkirinê nake. Belê. El metlûbetî ku tê talebekirinê zekata wî, şerjêkirina wî, şer'en çi ye? Li hellî eklihî ji bo ekla wî helal bibe xwarina wî, Ayca serjêkirina yê ev e, Ta'slu bî zebhî, hasil dibe bi jêkirina wê heywanî, fî helqîn û ev helq çi ye? E'lel unqî, jorê stî û we lîbbetîn, lebbetîn, weye lebet de esfeluhu, jêrê qirkê. Yanî ji jorê heta jêrê qirkê di wê ortêya Tirkiyê derê de jêkî a wê heywanê goştî dibe helal. Ewî jî helqa wî nabeyna helq û lubbetê de în qudîra eleyhî, qudreta me li ser serjêkirinê hebe. Mesela heywan kî ketiye bîrê, îmkana derxistinê tune û tê çav kî di wê de di bîrê de bimîne fetise we ya xwe de ê bimire, a de wê gulekî berdê kê wê bikuje, a qutla wê helal dibe, ew goştê wê jî helal dibe. Ew ya jî dibê bi qetlî qet'î kullil hulqûmî bi jêkirina temamê nefes borîsî ye, boriya axcîgerê wel merîî û jêkirina ewkê eba xwarinê, yêmek borîsî. Belê. Hulqûm Belê belê. Ewke Ez fehm dikim. Qirik e. Navê çi ye? Ava nefesê merî jî ava xwarinê. Belê. Fehewe mane zebhî işte diye mana sercêkirinê ye. Belê. We zal û ma zala zebhî û zekatê her du jî mu'cem e tu bi nuqteyê. Belê. Feqet di vir de kitab zekat dibêje, behsa zekatê zekat dibê, Firqa nabeyna vî zekatî û wî zekatî zanî çi ye? Belê. He? Nizam. Zekata ku mal e didî û zekata ku şerjêkirin e. Zekata mal bi zeynê ye, zekata şerjêkirinê bi zalê ye. Belê. Tamam e? Belê. We illa ey we in lem yuqder aleyhî qudreta li ser zebhê neyê kirinê fe bi aqrîn, aqr, eqerîn, bi fethîl eynî, eqrîn, Eqrîn Muziqîn Muziqîn li ruhî. Ha. Muziqîn. Bi eqrekî bi jêkirinkî ku ruhê wî derkeve yanî bimire. Belê belê. Heysu ey fî eyî mewdi'în kane zekat wî li kê derî de ne îla qirik bû, borî be û filan be gulekî berdêkî bi qandîk bê kuştinê yeterî. Belê. Ev ya şertê ku heywan gî goştî bibe helal di nabeyna hulqûm û nabeyna hulqûm û merîyê de tê jêkirin. Karibe. Îca ê ku şerjêke şertê wî çi ye? Mesela îzîdiya berê me dît got îzîdî got heywanê xwe şerjê nakin, divê bila misilman şerjê bikin ji bo ku mêvankî me yê misilman bê em goşt bidinê kê. Îzîdî şereflî bûn yanî. Îca we şert û zabihîn we axirîn ê ku zebhê bike we ya ê ku eqrê bike bikuje û we saidîn ê ku nêçîrê bike liyehulle medbûhehu heywana wî ya şerjêkirî we me'qûrehu eva wî ya kuştî we mesîdehu eva ku wî awlamîş bike şertê zabihê hillû minakihetî gere nîkaha wî helal be. Tu misilman î. Belê. Yanî jin dibe, mêr dibe, çi dibe, yahûdî dibe, xiristiyan dibe, çi dibe bira bibe, nîkaha wî helal be dibe. Bi en yekûne mislîmen ya misilman ew kîtabîyen yahûdî xiristiyan bi şertî l-mezkûrî fî kîtabî nîkahî bi şertî wî ku hat zikirkirin di kîtaba nîkahê de ku me got kî hî ku texyîr çê nebûbe. Ya hê nesix nebûbe ku be tabê dînê Yahûdî û Xiristanî. Belê. Ol bû me wisa got ne wisa? Belê belê. Qal Allahu Teala Xaliqê me Rabbê me gotiye, Ve taamul-lezîne utul-kitabe hillul lekum. Xwarina wanê ku xwediyê kîtab in yanî Yehûdî û Xiristiyan e, xwarina wan ji we ji wan ji we re helal e. Ê dikarin hûn heywana ku jêkin dikarin goştê wan bixwin, goştê ku xwarina bipêjin hûn karin bixwin. Ve tehillu zekatu emetin kitabiyetin, Carîkekî xiristiyan yahûdî şercêkirina wê helal e, ve în lem tehille munakehetuha, Nîkaha wê ne helal e ema şercêkirina wê helal e. Wel ferqu, Nîkaha wê helal e gere şercêkirina wê jî helal e. Me got gere nîkah helal be şercêkirin jî gere helal be. Îca ev ya çima ne helal e? Ferq ev e. Enne rîqe mani'un fî nîkahî dûne zebhî, Di vir de ev cariyet ku carî ye nabe nîkaha wê. We îlla ne ku ji bûna xiristiyaniya wê ye yanî ji bo ku carî ye nîkaha wê nabe ê hema ez carîtiya wê ne engel e ji bo şerjêkirina heywanan. Dûne zebhî. Ve hâzâ müstesne min mefhûmî şertî. Me got we şertu zabihîn hillu minakehetî ev ya nîkah ne helal e û ewka wî şercîkirina wî sehîh e, ev ya jê qetandî ye, ev ya nîkah mistesna ye, ev ya nîkah û nehelalbûna wê ji bûna ku çi ye ji bo cariyetbûna wê ye ne ji bo ku ehlê kîtabet e. Ez fehm dikim ez xulam dereng e lê here. Wa hada misle mefhûmî we xerece bî el mecûsî Mecûsî, pûtperest û xeyrû xeyrî pûtperesta wana derketin. Ateîst, dînsiz, wana derketin. Welew şareke mecûsiyun muslimen fî zebhîn ew îstiyadîn, qatilîn, eger kî hevaltiyê bike bi mêrkê mecûsî, mêrkê mecûsî hevaltiyê bi yekî misliman re bike di jêkirina heywankî de, ew kêrkî ew kêrkî û bi hev re jêkin. Weya ew jî destê xwe bide ser kêrî. Û ew jî destê xwe bide ser kêrê û kêrê serê bin bînin bi hev re. Aha. Yaxud de ew jî nêçîrê de tivinga xwe bavê ew jî bavê kê, qatilîn, ken ema ra ema ra sekînen her duya bi hev re kêrekî birû anî ser ela helqî şatîn ser qirika pezekî ew qetela seyden ya her duya bi hev re tîra xwe avêtê û heywankî kuştin, nêçîrekî kuştin, kerka kûvî kuştin. Bîsevîn, ew kelbîn ya kuşî hediya bi hev re kuştiye û şand serê û kuşî hediya lêxist wî nêçîrê girt û mirar kir, Harumel mezbûhû, ew heywana ku tê serjêkirinê heram e, wel mistadû, eva ku tê nêçîrkirinê ew jî heram e, çima texlîben li heramî, terefê heram tê de heye, em ê texlîba heram bikin na. Here zulm here. Welew arsela kelbeynî ew sehmeynî, du heb kûçik, yek misliman yek yî kafir, ya du heb têr yek misliman yek kafir. Fe în sebeqa aletul mislimî, eger aletê mislimî ewî lê ket, feqetele seyde, seydê kuşt, ew enhahu îlâ hereketî mezbûhî, ya wê anî a ti ketiye ber reh, aniye wê halî, helle, helal e. Welew în'ekese, eger awînê keve wî halî bike, heram e. Heram e. Ma dikîne, ew cerehahu me'a ya bi hev re birîn kirin, ew cuîle zalîke, en azından birîn ew jî kiriye, ew jî kiriye, ama a kê pê miriyaye, ew muretteben, welem yuzettif eheduma, ew jî lêxistiye, ew jî lêxistiye, ama ne wî ne yekî ji wan jî naniye hereketa mirinê, Ya ca mîm yuzefîf we îhmalîn î'camîn we îhmalîn. Bi î'camîn ew îhmalîn. Welem yuzefîf eheduhuma yanî yekî wan Welem yuzefîf jî olur ha. Tamam welem yuzefîf eheduhuma bi î'camîn we îhmalîn. Yanî welem yudefîf welem yuzefîf. Ev zeyn a min. Tamam dibê her yek jî dibe yanî ha. Ha tamam rast e. Bi î'camîn we îhmalîn. Yanî her diya jî nanî halê mirinê. Ha ey lem yeqtul serî'en feheleke bîhima. Feheleke bîhima. Herome texlîben. Her yek tîra wî awî çû hîlakê. Tamam. Feheleke bîhima herome herame texlîben li heramî. Tamam tamam. We meseletul cehlî bo Ew cehîle zalîke. Hediye ji avê tî ema bi a kê miriye em nizanin. Avê meselanê ka mesela cehlî we meseletul cehlî. Mezîdetun zêde ye li ser miherrerê we fî rewdetî ke asliha bedela mesela bedel dewsa mesela cehlê de welew lem ya'lem meriv nizanbe eyyehuma ya'lem eyyehuma qetelehu nizanbe ku mêrikê misliman jî avêtî û mêrikê ateşperest jî avêtî yanî şeh pûtperest û ateşperest pûtperest jî avêtî kê Em bizanin a kê pê hatiye kuştinê, ev ya nêka di kê derê de Seyda, Welew lem ye'lem eyyuhuma qetelehu feheramun. Heye li wê feheramun heye. Eyyuhuma qetelehu. Feheramun, dewama wî ye. Ev cewab heram in, fehuwe heram. Ha. Ve yehillu zebhu sabiyyin mumeyyizin. Tamam. Sebîkî heft heşt salîkî heywankî şerjî ke ew jî helal e. Tamam. Ve keza geyru mumeyyizin. Ne şeş heft salî be daha biçûk be jî helal e. Tamam. Ve zebhu mecnûnîn, mêrkê dîn, ve sekranîn, ê serxweş, fîl azhar. Çima? Lienne lehum qesden ve îraden fîl cumle. Ji wan re jî qesd û îradekî heye. Belê. Ve sanî, qewlê di diya la yehillu. Çima? Li fesadî qesdîn. Çimkî niyeta wan a helalbûna heywanê tune ye. Belê. Dewam ke. Belê. Ve tukrehu zekatu a'ma, heywanê mêrkê kor heywan şerjê ke mekruh e. Tamam. Çima? Liennehu qed yuxti'ul mezbehe. Di şûna ku ew ê ji pêş de jêke belkî ji pa re jêke. Belê, piyî wî jêke, serî wî jêke naz nake, belê. Ve yehrumu heram e seyduhu. Nêçîra. Seyda e'mayê heram e. A, mîramiyîn ve kelbîn fil esah. Tamam. Belê. Ve seyduhu Seyda Yexmî. Seyduhu bi remyin ve kelbîn fil esah. A, bi remyin ve kelbîn, çi bi kûşka û çi bi nêçî avêtina tîra ve ya tivinga bavê nêçîrkî, mêrkê kor bavêkê heram e, fil esah. Belê. Çima? Li'enne lehu leyse lehu qesdun sahîhun. Qesdekî ew ya ku pê heywan helal be ew qesd pêr tune. Na na nizane ji xwe çima diçe. Belê. Ji xwe na nabîne diçe tesaduf lê dikeve. Belê belê. Wesanî qewlê di diya yehillu ke zebhî wext çawa şerjêkirina wî helal e nêçîrkirina wî jî helal e, atleqehu cemaetun cemaetekî wisa îtlaq kirê ku te helal e. Belê, ve qeyyedehu el-Bexewî Ve qeyyedehu el-Bexewî tehîla wî bima îza exbarehu basîrun bis-seydî yekî bi çav jê re bêle a ama ewel qarşî te nêçîrkî ew berê tinga xwe rast bike û berdêkê a ku wisa tişkî jê re bêje ew jî li gorî wî berdêkê û lê xwe bikuje a helal e. Dibe. Ve huwe eşbehu ev ya daha benzer e. Bima exbarehu bihi basirun biseydi fe arsele sehme ewil kelbe ve hewe eşbehu ev ya daha xweşik e. Belkî daha eşbehê bi heqî ye yanî. Belê. Ve yecrî xîlafu fî seydî sabiyî geyril mumeyyizî wel mecnûnî bil kebîrî ve sehmî. Eynê vê xîlafa e'mayê carî dibe di nêçîra evê sabî ku ne mumeyyiz e û di nêçîra evê mecnûn Nêçîr bikin bi kûçkê we ya bi tîrê, eger ku hinkî mumeyîz bi eqil bi çav ji wan re bibêjin, Dibe. dibe, tamam. Ku nebêjin nabe. Erê, qala fi şerh muhezzeb, derbas be zon. Wel mezheb huna Qala fi şerh el-hillu. muhezzeb, apo şerha mezheb bi apo Newewî, wele Newewî nîne, Newewî bida tune. Şerh muhezzeb ya Newewî heye, heye. Şerha Wel mezheb. mezheb huna el-hillu, mezheb di vir de Seyda, şerha mezhebê ne mecmû e, mecmû şerha mezhebê ye. Temam ama seyd û zebaih de ew kê di Mecmua Newewî de heye di qismê ê sebekî û ê li nêka de nîne yani. Tamam. Meqseda min jê ew e. Belê. Çimkî temamê kîtaba ev mesela seyd û zebaih û heqîqe meqîqe kirine dawiya kîtaba ew Newewî di mehzebê de xwediyê Ebû Îshaqê Şîrazî ew ya hema di pey îbadeta û zekata wan îbadeta zikir kir. Belê belê kirim ke zona. Wel mezheb huna el hillu belê. Qale. Hillu qale Ebû Newewî gotiye we seydul mumeyyizî seyda mumeyyizî bîhima bi ew kî bi tîra û bi kelba seyda mumeyyizî bîhima Kezebhî. Kezebhî wekî şerjêkirina wî ye. Helal e. Îxtîlaf nîye. Helal e. Ev ewe helal e. Belê belê. Pekî ev tu. We tehillu helal e meytetu semekî wel ceradî. Ê rehet e. Mirarê mehsî û mirarê kullî. Îcma e. Belê. Welew sadehuma mecûsîyun belkî ha. Yekî pûtperest jî ewanê ku ji pûta re tatmîş dibin serê xwe datînin nav xwarê û weswes tûj dikin ewelew ew jî şerjê dikin bigirin bigirin ganî mesîya ew jî helal e. Tehillu wela î'tîbare bi fi'lî bi fi'la ateşperestê yanî pûtperestê î'tîbar tune çimkî helal e ku peyê helal e. Qale fi rewde. Gitine re gerek. Belê qale fi rewde. Qala Ebu Newewî fi rewdetî welew zebehe semeketen helle. Tamam. Eger mêrikê pûtperest mehşî şerjê ke dîsa helal e. Belê. Wekeza eddûdul mutewellîdu min taamîn ew kurmê ku ji xwarinê çêdibe. Mesela incasê pirî wê incasê boşa tê derî nawana kurmik ene. Min du cara vê dersê Seyda min du cara vê dersê mutalaa kiriya pir rehet e lê hera belê. Ew ya kexellîn wekî sirke we fakîhetî wekî hinarê boş hinar nalo. Seyda di incasa de dertên, di hirmiya de dertên, di sêva de. Îza ekele me'ehu, wexta ku bixwe bi ewê re, bi wê jî bixwe bi fêkî re, meyîten, mirarî bixwe, yehillu helal e. Fil esah, çima lî usrî temeyuzî? Usrî temyîzî, çimkî jê axtaftin zor e. Pirê care çavê meriv nabîne di ortê de ye. Belê, bi xîlafî eklî munferîden feyherum. Bi xîlafî eklî munferîden, kurmikê jê derxe û bixwe, ew ya heram e. Belê. Feyehrumu. Wesanî qewlê didiya yehillu mutleqa. Çi jê derxe tebî bixwe helal e. Kurmikê nava fêkî ku tu helal ji fêkî çê dibe çimkî. Liennehu cuz'un minhu tabe'an we tame'an. Gotiye wele hem tebîetê wî eynî wekî tebîetê wî fêkî ye û Te'ma wî jî wek te'ma fêkî ye. Wela jî te'mê nizan. Cinsiyeta wî û te'ma wî belê zona. Wesalis yehrumu mutleqa. Wesalîsu yehrumu mutleqa. Tevî xwarinê ve gotiye heram e. Belê. Çima lî îstixzarî çimkî meriv bike neke teb'ê meriv jê pîs dibîne. Belê. We în qîle bî taharetî. Hîna gotiye çiqa tahar e jî feqet wele dibê heram. Hînga gotiye heram. Belê belê here. Ve hadîl meseletu vê mesela helal e heram e kurmê fêkî da xwarinê vê meselê ve hadîl meseletu Qale fi deqaîq eşare îleyhi el-muherrer bi qewlî. Eşare îleyhi el-muherreru bi qewlî. Gotiye çi? Ma hellet meytetuhu kes-semekî wel-ceradî. Ev ya weka wî ye. Gotiye ew mayê ku mirarî wê helal e wekî mesî û kulî a gotiye ew kurmê nava fêkî. Belê. Belê. Wela yeqta'u şexsu ba'de semeketin hayyetin. Belê. Yanî însan kî rabe mesiyê sax perçe bike bidike têke diciya wisa nake. Ne helal e. Belê. Fe în feale zalike eger bike diciya we beli'e bi kesî semeketen hayyeten Helle. û helle. Helal e. Tamam. Ma zikire fil aslah. Tamam. Dibe here here seyda. Wesanî la yehillul meqtu'u ê meqtu ne helal e kema fî geyrî semek. Belê. Welel bilûmu lîma fî cewfihî û ne ew evê ku gihîştiye ketiye nava ew jî ne helal e. Evê ku daqurtandiye bilû belê. We qale fî rewdetî we teredul wechheynî fîl ceradî. Di kulî de jî gotiye mesela nîvî sax bîtike daqurtîne înga gotiye heram. Belê. We îza rama seyden mutewehhîşen. Belê. Ew heywanekî ku yanî biye wehşî, wehşî nîn ye paşê biye wehşî. Belê. Ew beîren medde ya devekî ew e hirç ew biye yanî hirç biye. Erê. Ew şaten şerede miyekî ye me nikare wê bigire. Erê reviya. Hêca rema bîsemî. Erê. Tîrekî avêtê. Ew ersele eleyhî carîheteyn. Kuşkê bi ser de şandin ya şahîn bi ser de şandin, şahînê Mela Mihyedîn bi ser de şandin. Erê. Fe esabe şey'en min bedenî û ewî jî rabû yaxud ewê tîrê we ya wê kulê we yaxud tiştekî îsabetî bedena wî heywanî kir we mate mir fîl hal, di hal de mir, helle helale lil îcmaî fîl ewelî bisemî rama seyden mutewehîşen ew beîren nedlen ew şaten şereden bisemî be ya helal e û wel carîhetî jî helal e. Eva ku îca kûçika şand be û birîndar kiribina. Belê. We li hedîsî Hedîsa. Şeyxeynî fil beîrî bi semî. Fil beîrî bi semî, ew beîra ku bi tîrê dimire, vê de hedîse ye, we qîse bî hatiye qiyaskirinê bi beîrî eşşatû. Temam. We ale semî El carîhetû. hatiye qiyaskirinê li ser tîrê jî El el carîhetû. Efendim Şahin. Belê. We fil kelbi. Şahin Xertel. Belê her ez ola min dik maye wextê min. We fil kelbi minha kelbê ji carîha hedîsu Ebî Dawid fî seydî Es-Sadiqî ku di nêçîrê de gotiye behsa nêçîrê kiriye gotiye heywankê kuşkê ku hînbûye ha yana behsa hînbûnê hêwer e hema normal kuşkê me nînin yanî. Belê. Seydî Es-Sadiqî bil Mutewahhişî bi ew ku gotiye çi tewahiş be heywana nêçîr çi nem tewahiş be behsa wî bê. Belê. Û we nedde we şerede bi mana nefere yanî ku bireve wî nekir. Belê. Kel mutewahhişî wekî gote ew heywana kûvî ku bireve û neyê destê meriva wekî a ku direve ew jî weka heywana mutewahhiş e ku bi tîrî weya bi sîlah weya bi kûşkê bikujî helal e. Belê zilam. Wehtereze bi qewlî ke eslîhî el mezîdî ala rewdetî we eslîha we mate fîl hal gotiye. Pêşî re got we mate fîl hal pê re bû bira helle. We mate fîl halê helle got. A îhtiraz kiriye biyanê ka ji çi? A we mate fîl Ema îza edreke dereng e ji min re zolam zû here lê em werê serê awê istekne welew tereddede bes a. Tamam bir deqe wa giştê verê. We mate fîl halî ema îza edrekehu mêrik bigihîjê we fî heyatun mustaqirretun. We emkenehu zeb'uhu we lem yezbe' we mate fe innehu yehrumu kema seyetî. Şertî ke we lem yezbe' şertî neke we mate bimre fe innehu yehrumu kema seyetî.